Careke din silav û rê ji bona we tevdan guhdar û temaşevanên me li ser pêla 103.5 hûn guhdarî me dikin her wiha temaşeyî me dikin diryar û pela me re bûyer erebî. Ji xwe wekî me destpêka programê jî da diyarkirin ku mijara me dê derbarê çalakiya ku ji aliyê çar yekîtiyan bê lidarxistin bi boneya salvegera yekem li ser dagirkirina bajarên Serêkaniyê û Girê Spî çar yekîtiyên rewşenbîrî dê çalakiyeke hevbeş li dar bixînin. Ji bona agahiyên bêhtir di derbarê vê çalakiyê de em bigirin ji Birêz nivîskar Luqman Yûsif her wiha cîgerê Seroka Yekîtiya Nivîskarên Kurdistana Sûriya niha li gel min e di riya xeta telefonê de. Roj baş, bi xêr hatî. Roj baş, serçava. Gelek spas bo vê derfetê. Em destpêkê vê bipirsin birêz Luqman, ger hûn ji me re behsa amadekariyên vê çalakiyê de bikin destpêkê cih û dîroka lidarxistina wê kengî wê were lidarxistin? Belê. Destpêkê de ez spasdar im ji bûyer û karmendê wê re. Ji xwe wek we jî anî ziman çar yekîtiyên nivîskarane wê bi çalakiyê re bin. Bone jî yan jî helkeft ji bona salvegera yekemîn ya dagirkirina Serêkaniyê û Girê Spî ye. Her çar yekîtî jî ji xwe Yekîtiya Nivîskarên Kurdistana Sûriya, Yekîtiya Nivîskarên Kurd a, Rewşenbîrên Cizîrê, Yekîtiya Rewşenbîr û Nivîskarên Rojavayê Kurdistan Herarakê. Bi rastî ev ji xwe destpêşxirî ji bo em ji bîr nekin ya Mamosta Qadir Egîd bû sekretêrê Yekîtiya Nivîskarên Kurd û em vê dîtirê jî beşdar bûn. Ev wek min anî ziman ji bo yê serê kehniyê û girê spî ye. Sibehê saet demjimêr pêncê êvarê em ê li ber deriyê UN ew nûnertiya wê ne. Em ê çalakîkê li dar bixin, em ê beyan ew daxuyaniya xwe ya ji bo raya giştî û cîhanî ji ragihandinê re bixwînin. Baş e, hevrêzî çawa di navbera hemû yekîtiyan de hate kirin? Ji xwe te anî ser ziman menê ev jî pirs bikira hizra lidarxistina vê çalakiya hevbeş ji aliyê kê bû yan destpêşxêriya kê bû? Ne me min ji te re got, min got ya Yekîtiya Nivîskarên Kurd bû, ya sekreterê mamosta Qadir Egîd bû û em her sê layên dî ji kê beşdar in tê de. Armanc ji vê çalakiyê çi ye birêz? Ji xwe armanc em ji bo em bi bîra raya giştî ya cîhanî û navxweyî jî em bînin. Kiryarên kirêtî ku îsal ev salek çêbû di serê Kehniyê de û di Girê Spî de û li Efrînê û yanî li xaka Rojava tevî ku bi destê çeteyan û dewleta Tirk têne bikaranîn li dijî gelê me. Em ji xelkê re bidine xuyakirin û em rola rewşenbîr û nivîskara ji di vê babetê de jî em bidine xuyakirin ku em ne çavgirtî ne ji bo tiştê wiha û em yanî bibin wek mînakek nêzîkbûnê de ji bo siyasetmedarê xwe û di daxuyaniyê de ji xwe ev xale jî hatiye tekezkirin, me bang ji we re şiyandiye ku di demek nêz de yekrêziya xwe bikin. Û karibin evê hêviya miletê xwe, gelê xwe ê ku li benda wan e binpê nekin û berba neçin û hêvî bi cih werin. Bi çi zimanî dê daxuyanî were xwendin birêz Luqman? Xalên ku hûn ê balê bikişînin ser di daxuyaniya xwe de. Belê ji xwe daxuyanî bi sê zimana hatiye çapkirin. Hîna bela nebû sibî wê li ser ragihandinê bê xwendin. Bi îngilîzî û kurdî û erebî ye. Hûn ê min bêjin xalên ku hûn ê terkîzê li ser bikin di daxuyaniyê de hûn ê behsa çi bikin min bêjin? Belê di naveroka wêna de me daxwaza vekişandina artêşa tirk û çeteyê wêna ji herêma kurdî yan jî ji deverên kurdî. Rawestandina ava kiryarên kirêt, vegera neşteciyên resen ê xwediyê xakê li mal û milkê xwe û gelek xale dîtirê tê de hene bi rastî ez niha nikarim teva bênime ziman lê sibî li ser ragihandinê wê bê zelalkirin. Baş e birêz Luqman ji xwe ev cara yekemîn e ku çar yekîtiyên rewşenbîrî bi çalakiyekê wiha radibin. Hûn dixwazin diriya vê çalakiyê re çi nameyê bigihînin? Ji xwe ev nameya me jî ji xwe her ji bo mafê Kurda û mafê gelê Kurd û tiştê hatî serê gelê me li va bajarê ku hatine dagirkirin, em helwesta nivîskar û rewşenbîra bidine xuyakirin. Ya dîtirê jî wek namekê wek me anî ziman berî kêlîkê ji tevgera siyasî re ku ew jî gaveke halo yanê di warê praktîkî de bavêjin û zû evê yekrêziya kurdî bi kar bînin. Baş e, wê tenê ev çalakiya hevbeş tenê be yan hîn wê çalakiyên we berdewam bin bi hev re û ji bona heman mijarê yan ji bona salvegera Serêkaniyê û dagirkirina Serêkaniyê û Girê Spî tenê wê ev çalakî be yan wê çalakiyên dîtir hebin? Niha me dest bi vê nekiriye lê helbet em geşbîn in ku di pêşerojê de tişt nedîtirê jî çêbibin û tiştna bêhtir balkêş jî bin yanî rast e îro Serêkaniyê, Efrîn û Girê Spî yanî birîna wê kûr e û tiştekî li ber çav e. Lê rola nivîskar û rewşenbîr e ez bawer im ne ev tenê ye yanî helbet wê di pêşerojê de gav nedîtirê jî bavêjin ew jî kê dimênê girêdayî bi rewşa siyasî ve wek mişter got heke bi ser ket rewşa siyasî û yekrêziya kurdî çêbû wê bêhtir ew derfet çêbibe ji nivîskar û rewşenbîra ku bi rola xwe yê dîrokî bileyîzin. Baş e, hûn wekî Yekîtiyên Rewşenbîrî çi ji we tê xwestin di vê dema hestiyar de ya ku em tê re derbas dibin? Anha ji xwe ji divê ji xwe di vê daxuyaniya me de xalek heye, me bangek di hundirûyê wê de jî şiyandê ji hemî nivîskaran re, ji hemî pêkhateyên welat re ku bi rola xwe re bin û vê rewşa ku çê dibê, ev kiryarên kirêt ku çê dibên şermezar bikin. Îro bi rastî gerek e her nivîskarek, her rewşenbîrek bi rola xwe yî dîrokî rabe û çavê xwe ji va kiryarên girê kirêt û va gunehê ku tê bi serê miletê me negirin. Gelo ev çalakî di nerîna te de birêz Luqman li gorî asta hewcarî hewcedariya hewcedariya rewşa ku em tê re derbas dibin? Helbet em karin niha evê bikin yanî ne mişter got min got heke rewş ber başbûnê çû rewşa siyasî ji xwe tiştine bêhtir li di bîr û baweriya ê me de hene yanî di bîra me de hene em ê bikin lê em li hêviya wê wê derfetê ne ku werê em pê re bin. Niha tiştê ku em karin em bikin yanî êm bi bi bîr û baweriya min de ji bo vê daxuyaniyê ji ber me xwest ino Di riya ragihandinê de bê ji bo yê ku vedenga wêna bigihêl cîhanê tevî bere bê çi di riya malpera re bê, çi di riya ragihandinê re bê, çi di riya wek radyo anha em em ser daxivin de yanî alavên ragihandinê bi giştî ez bêjim. Baş e, ez dixwazim bi vê pirsê bi dawî bikim, gelo ev çalakî di nerîna we de bes in? Tişta ku ji we tê xwestin ku hûn pê rabin, ji ber rewşa çarçoveyên rewşenbîrî yên heyî jî, di ji ber rewşa partî û çarçoveyên siyasî bersiva we ji bona vê yekê çi ye? A, tu zanê pêşveçûn her roj çê dibin, pêşveçûnên nû her roj çê dibin. Helbet em pê ve girêdayîn û em jî em wa pêşveçûna re yanî em em têkildar in û em bandor li me dibê. Ji ber wê yekê her roj em em wê tiştin nû çê bibin. Ez nikarim bêjim wê çê bibin. Ew jî wê girêdayî be pêşerojê yan siberojê ve ka wê çi çê bê li gorî wê ne em ê karibin gava bavêjin. Paşa gotinek dawî ji te bibîzim birêz nivîskar Luqman Yûsif herwiha cûgerê Seroka Yekîtiya Nivîskarên Kurdistana Sûriyê. Ji xwe ez dixwazim sibî saet ew yan jî demjimêr 5 em tevde li ber devê UN em kom bibin û em vî dengê xwe bigihînine cîhanê em ji xelkê re bidine xuyakirin tiştê ku bi serê miletê me divê ev di qonaxa salekê re. Û em tev di xwe bidine ser hev ji bo em êş û azerê miletê xwe bigihêne xelkê cîhanê. Gelek spas bo vê derfetê nivîskar Luqman Yûsef bimînin di nav xêr û xweşiyê de. Spas bo we jî. Guhdar û temaşevanên Radyoya Bûyer FM li bendî me bin piştî vê navberê xeleka xwe li gel we berdewam dikin.